Gelê cemaetê însan pê kelîmekê dibitin misilman em bêjî kelîma şehadetê eşhedû en la îlahe îllallah ve eşhedû enne Muhammeden Resulullah. Wextê însanek vê qebîl bike, tesdîq bikitin, baweriya xwe Qur'anê bînitin û Pêxember aleyhissalatu vesselam qebîl bikin, yanî şertê îmanê em bêjî ew însan bitin mu'min, navê wî bi misilman. Lê belê Pê kelîmegê jî însan cana ji dîn jî derdikevitin. Yanî însanê ma hema bêje ez misilman im. Heta heta ma heta îca evê henê 40 sal, 50 sal, 60 sal, 70 sal emir bikin. Ma evê henê hema çi bêjit û çi bê ber devê wî wa kelîma bêjit, han wa fihla bikitin. Ma ev însanê henê pê hin tişt dîn na derkevitin, belê derdikevitin. Îro em ê behsa vê meselê bikî. Meselekê gelê mihim e, gelê xelk neûzûbîllah nizanin hin kelîmat bêjin, pê van kelîmat ji dîn derketine. Çiqa bêje ez misilman im, çiqa bêje ne baweriya min Xwedê û pêxember jî heye, însanê van kelîmê henê bêjitin û ji dil qebîl bikitin, han jî ji dil qebîl neke jî ulema wextê ser van kelîmên henê nuha ez ê bêjim. Ser van kelîma îttîfaq kiribin, îcmalê hatibe kirin, Dîsa ew însan mezereta wî qebîl nayê kirin, heger vo kelîmê henê bêjitin, neûzûbîllah hingê ew însan ji daîra misilmanetiyê derdikevitin. Ji ber wê çendê însanê misilman hewceye lazim e hacê hebitin, çi ji kelîme ji devê wî derdikevitin. Xwedê Teala Azze ve Celle sûreta Tewbe ayeta 65 û 66 de bêjitin, وَلَئِنْ سَأَلْتَهُمْ لَيَقُولُنَّ إِنَّمَا كُنَّا نَخُوضُ وَنَلْعَبُ. Bêje wextê tu ji wan pirs bikî, tu bêjî wa hewa ji ber çi tavzê xwe li dînî kir, hewa meselên dînî kirin henek. Bêjî ya me li nêva xwe de hema henek dikir. Me yanî ne ji dil ev tiştê henê digotin. Wekî ev ayeta henê ji ber çi nazil e? Bez ê dewama ayetê bêjim. Sehabî çend Tebûk seferiyê. Piştî zidvirin hin minafiqê li wê dê rîniştî, bêjî ya ev hafiz qurrayê henê jê hema yên zexm ew in. Yanî heciyê ma va Qur'anê dixwînin û va ayetê henê dixwînitin ma pê zexm dibidin hema zikê xwe tejî dikin. Welê dikin henek tavzê xwe li wa hafiza dikitin, tavzê xwe li ayetê Qur'anê dikitin. Xweş ev ayeta henê nazil bi sehabî kir çi wa şikayetê Resulullah dikitin. Bêje we le in seeltehum le yequlunne innema kunna nexudu ve nel'ab Qul ebillahi ve ayatihi ve rasulihi kuntum testehziun. Got bêje wa ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ma hewa çi nedît hînê tavzê xwe li Xweda bikî, hînê pêxemberê xînê fi henegê xwe de, hînê ayetê we bêxînê fi tavz û henegê xwe de. La te'tezîrû qed kefertum ba'de îmanîkum. Bêje boşê lêborînê nexwazin piştî îmanê hîn ketî kufrê de dibêjitin. Piştî îmanê Ji ber vê ku tavzê xwe li hafiza kirin, ku heciyê wê Qur'anê dixwînitin zikê we pê zexmet bitin, heciyê misilman bi hec ku hûlê tavzê xwe li we kirin nêva xwe de, ku hîn piştî îmanê hîn çûyî kufrê. Ji ber wê çendê gelê misilmanan, însanek li nime an jî em xwe xwe behsa ayeta, hedîsa, meselên cinnet û cehnimê em bikî, yanî em bêxî henek û em ji xwe re lê bikenî, eva henê kufr e, kufr. Gelek xelkê bêje wallah wê rojê êk mihendis bî û Seyda ez ji te re fiqrayekê bêjim. Got da te bikenî, ê min got ka kerem ke bêje. Rabiyê got îşte rojekê şeytan çûbî eniza cehnimê de û mihendisek wê de bî û melaîketek hat wê de û hema min got te bisekine. Min nehêla dewama jî. Min got tu çi dibêjî ya? Tu çi dibêjî? Yanî tê va tiştakî îşê henek çi? Yanî melaîkete çûyî cehnimê de û mihendisê çûyî wê de û sê çar qetîkê ji xwe re çêkirî û eniza çû. Tişta hûnê nîne tu ji ber xwe çêdikî û dibêjî çi? Yê xe henek da mirov bikin. Min got dewama wê jî nebêj. Min sekina. Lazim e êke heger nime va tişta bêje em wî bisekinînin. Heger em wî nesekinîne ew wê tiştê bêjin. Hûnê hema hema piçkê mirov lê bikenit, mirov jî şirîkê kufra wî ye. Xwedê dîsa dibêje sûreta Nîsa ayeta 140 de dibêje Îza semî'tum ayatîllâhi yukferu biha ve yustehze'u biha fela teq'udu me'ahum hetta yexûdu fî hedîsîn xeyrî înnekum îzen mîsluhum. Bêje wextê êk Tişta dînî îslamî bêxitin henek ayetên Xwedê. Han jî ayetê Xwedê ne hewa înkar bikin. Heger hîn nekarî wî rast bikî bijin ne wî nerînin. Rabin ji wê de herin bi ji wê de nesekinin. Heger hîn wê de bisekinî hîn guhê xwe bidînê û hîn jî tî havalê wa. Înnekum îzen mîsluhum. Hîn jî eynî misla wan e dibêjitin. Ji ber vê çendê wextê êk li me haş û bajê Xwedê û pêxember han tavzê xwe tiştiliya dînî bikitin, kêr nayê em lê bikenî ev hene kufr e. Mesela em bê ser van kelîmên kufrê, gotinên kufrê. Belku ewe gelê cara seh kiribe hine bêjin Wellahî Xwedê jî bê nikare te ji destê me xelas bike. Xweda jî bê nikare me bigere. Haşa ev gotina hene dibêjin alfazê kufrê, gotinên kufrê ne. Haşa çawa yanî Xweda bê nikare te bigire? Wextê Xwedê Teala pê navê xwe El Cebbar bêtin tecelî bigitin. Ne tu û babê xwe zirriyeta te û ev ko dinya hemî bibe kum nikare xwe li ber hikmê Xweda bisekinînitin. Lê belê wextê şerî bikin bêhna wî teng bibin yê bêjin Xweda jî bê Nikaritin min bigirtin ez ê vê tiştê bikim. Ev kelîma hene kelîma kufr e. Çiqa bêhna wî teng biribe, çiqa aciz biribitin vê kelîmê bêjit bila hoş îmana xwe hebitin. Han êk bêjitin dergê guneh hat ki tiştê dike bêje wela Xwedê Teala vê dê ji bîr kiriye. Yanî Xwedê Teala haşa haş menînitin. Xwedê Teala Es-Semî'e El-Basîre her derî seh jî dikitin bîne jî. Yê vê kelîmê bêje kelîma kufrê ye. Han jî gel welatê me son didixwin bêjin serê Xwedê. Ha bergê me heftîkê bê ez kula hêda rê vet vekê sê çar gencin serê Xwedê nehûlê bî. Hoşa tu çar bêjî serê Xwedê. Tu nikarî ku Xwedê Teala Ezze ve Celle şekl û şemal û tasvîra tu çêkî. Wextê te got serê Xwedê, te got Xwedê Teala jî eynî wey şekil gê te jê re şekil çêkir. Derheqê va mesele de mirov nikare tin bêje wela Xwedê hûlê ye. Yê vê tiştê bêjitin ev kelîma hene kelîma kufrê ye. Kêr nayêtin wextê em xwe seh bikîn ne hena henin nime bêjin lazim e em wan hişyar bikîn. Kelîmekê dî gelê cara şerqî de derbasik bitin. Xebera bêjin qederê. Wextê xebera bêjin qederê jî ev jî kufr e. Însanên va şerqiyên wa kilamên wa tekrar bikitin ew jî bêjitin ew jî eynî şirîkê wa ye. Han bêjitin ew cinneta hişkeşkî gêdike mesela ev jî gelek kilam û şerqiya de diboritin. Bêjin wextê tu neyê wê cinnetê ez jî naçim wê cinnetê. Haşa kelîma kufrê ye. Han yê bêjin wela ew cinneta filan kes biçi tê de ez naçim wê cinnetê. Ew cinneta hijê nakin neyarê wî ye ku em bêjin serokê bi mazlûmê bi cîranê wî ye birayê wî ye zilim lê hatiye kirin. Erê tu mazlûmî bila tu hijê nakî. Nala ew kesê biçi wê cinnetê ez naçim wê cinnetê de. Ev kelîma ne kelîma kufrê ye. Xwedê Teala roja qiyametê pê navê xwe yê El-Edl û yê hikim bikitin û gotiye gorê edaleta min filan kes layiqê cinnetê ye lê tu dibêjî ya Rabbî wele ew ne layiqê cinnetê ye. Xwedê Teala gotiye layiq e. Xwedê dizane wî çi kiriye çi dilê wî de ye. Lê tu nexwe tu dibêjî tu ji xeybê dadixivî haşa û tu vê kelîmê bêjî ev kelîma hene jî kelîma kufrê ye. Wextê yek hijêkirina wî ji hijêkirina Xwedê û pêxember biboritin. Çi serokê wî bit, partiya wî bit, îdeolojiya wî bitin, pîrega wî bitin, hevalê wî bit, dostikê wî bit. Wextê hijêkirina wan êxist pêşnaya Xwedê û pêxember de û welê hişma bikitin, eva hemî jî kufre gelê misilmanan. Han êk bêjin, wextê musîbet û belakî bê serî, bêjin Xwedê Teala zilmê li me dikitin. Ve enne Allahe leyse bizallamin lil abid. Xwedê Teala ez bêjitin ez bo evdê xwe ne zilimdar im. Bêje ez zilmê li evdê xwe nakim. Tu çawa zilmê layiqê Xwedê Teala Azze ve Celle dikî? Erê bela û musîbetê hatî serê te, han hatiye serê yekê, tu bêjî ne Xwedê Teala zilmê filan kesê dikitin. Kêr nayê însan vê bêjitin. Han jî êkin nexweş bitin, mirov bi çi serdana wî, bêjî gala Xwedê Teala te ji bîr kiriye. An jî Xwedê Teala Azze we Celle yanî ev musîbeta henê welê hatiye serê te û şîfayê nade te, te ji bîr kiriye te hêla vî halî de eva henê jî kufr e. Sinnetik ya Pêxember eleyhîsselatu wesselam xefîf bibînit, bêje vê îstîxfar yanî mirov xefîf bibînit. Sinnetik ya Pêxember han jî meselek ya dînî jê re bê gotin bêje wa me gelê car ev sehkiye seyda. Han jî sinnete rehe êkiş Welê sunneta Resûlullah rihê berdayî tabzê xwe li rihê wî bikitin. Bêje ev çi rih e, va rihên pîs jê bike. Gelê vê dibêje ne bêje kes şu pîs aqaların niv tirko de min gel ev saet ke her cuma ew hişyar dikir min digot vê kelîmê nebêje. Welê hijê nedikirin rihê hina dirêj bit digot ev çi rihê pîs in. Yew tu dibêjî rihê kî pîs? Wî zalimî sunnet niyetî le berda bitin, gotiye hiş Resûlullah dike me ev rihê henê berdayî, tu welê wî kiçik bibînî, tu tavzê xwe lê bikî, te hingê sunneta Pêxember eleyhîsselatu wesselam xefîf dîtiye, eva hejî elfazê kufrê ne. Han yek bêjitin, Xwedê û Pêxember jî bê ez filan tiştê nakim. Pêxember jî bê ez vê tiştê nakim. Kuro çawa Xwedê û Pêxember bê tu vê tiştê nakî? Wextê Pêxember eleyhîsselatu wesselam hat got te, Filan kes filan tiştê hû lê bit. Tu bêjî ya Resûlullah ez vê tiştê qebîl nakim ez nakim. Ne ev kufr e. Ve ma yentiqu anil hewa in huve illa wahyu yuha. Pêxember aleyhissalatu vesselam çi ciş nefsa xwe neaxivitin. Tişta baxivitiş wehyê axivtiye. Ji ber wê çendê însanê vê kelîmê jî bêjitin. Kufr e. Hanê bêjin Ya Rabbî te ev qo dewlemendiyê dayî filan kesê tu çima nadî min? Filan kes nimêj nake, terk û salat e, ne baş e, xirab e, pê heramiyat kevitin. Yanî ne zalimik rêya te de ye. Tu dewlemendiyê tu li dî wî tu ez gulî Xwedê bi gelê vê dibêjî. Nêbije ez gulî Xwedê bi li di wî lê nadim. Ev te çi bû? Te got Xwedê Teala Azze we Celle haşa xelet kiriye. Xwedê zanîye bi dikî wî nadikî. Dawa wî ji îmtihana wî re ye. Bêje îstîdrac e. Ew kesê Xwedê Teala jê ne razî an jî evdê wî yê kafir bikin, Xwedê Teala welê mal û milkî li digê. Bêje bila heddê xwe de zêdetir bicit, da pitir bikevitin nêv kufr û şirkê de çimku gel zilm û te'dayî û pîsatî kiriye. Aha dibêje bila da roja qiyametê pitir ezabî bibînitin. An jî jê re dikî îmtihan ka ceyê çi ji vî malî kitin. Ê Xwedê Teala îro ev qe mal û milkê dayî te. Ê te dibêjî wela da filan kesê çima nade min. Kê nayê însanê mu'min vê kelîmê jî bêjitin. Haniyê bêjitin êk bêje êkê. Wextê te kafir î. Yani ew jî bêje erê wela hema ez kafir im. Henekî jî vê kelîma henê bêjitin ev kelîma henê kufr e. Yanî henekî tişta dînî de nayê kirin. Weke telaqî de, nîkahê de û wextê yekê mirov qebîl bikitin, va meselên dînî de henek nayê çêkirin. Ji mesela telaqî jî gelê me heme ez ê behsê bikim pêşdetir. Xwedê gelê milatê me, gêncên me hema ez vê bêjim. Türkiye yanî hemî jî ha. Belku sadê 50 ne jin û mêr in. Ji ber ku telaqa tinê hindî xelk haşa hezar cara jî bêje pîreka xwe min te berda ew dîsa lê belê eynî heyata xwe berdewam dikin. Em ê carê dî înşallah Behsa vê meselê dikî. Han êk bêjitin wala ez îhtîmalê nayînim qiyamet rabin. Derheqê qiyametê de bikeve şüphê de ev kelîma hene kelîma kufrê ye. Han heramik ya Xwedê Teala Azza ve Celle helal bikin. Veke ev tehlîkeke mezin e. Xwedê Teala sureta Tewbe ayeta sure êkê de dibêje. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا Bêje fila xahamê xwe, pipazê xwe ji xwe re kirin îlah Rabbê xwe, cihîya jî ew mazinên xwe, alimê xwe ji xwe re kirin Rabb. Halke emrê we hatibî kirin û sadece baweriya xwe li Xwedê Teala Ezze we Celle bînin, wî yek îlah qebîl bikitin, ji xeyrî wî çi îlaha qebîl nekin. Wextê ev ayeta henê nazil bî, Sahabî navê wî Adî bîn Xatem. Xwe digot ya Resulallah nas ewil fila bî. Wellahî me çi carî em ji bo rahibên xwe, bo pipazên xwe em ne çûyî rikû û secdê. Ev ayeta hev bêje ewe îbadetê seydayê xwe dikirin yanî rahibê xwe dikirin. Got ya Resulallah hecku ev ayet çi dibêje min fêm nekir. Resulê Xwedê got ey Adî. Got ma wextê wan mazinên hewe rahibên hewe. Got filan tişt heram e hewe qebîl nedikir got belê. Got ma wextê got filan tişt jî helal e hewe qebîl nedikir got belê. Aha got hewe ew ji xwe re rab girtîne. Wextê êk heram û helalê kî qebîl bikitin te ew ji xwe re rab jê girtiye. Heger tu bêjî yê heram û helalî ku min bellî kirî, eşkere kirî Xweda û pêxemberê wî ye, te ji xwe re Xweda qebîl kiriye. Te pêxember aleyhîsselatu weselam pêxember qebîl kiriye. Lê wextê tu yê han hin serok û mazna îro hinê rabin, Eynî hûlê hem partî ne, îdeolojî ne, fikr in, serok û mazin û hin mela ne jî, îlahiyatçî ne jî, prof in jî. Yê bêjin ne faiz vî zemanî de normal e yê bêjitin yanî ne heram e yê bêjin. Însanê gotina vî tesdîq bike, qebîl bike, eynî wey wî bêjitin ev e çû kufrê. Yê bêje ereq, mesela hin îlahiyatçiyê hûlê derketî hewa belkû dîtibin, min navê navê wan bêjin, tên ser va habertîr û va qenalên henê gelê cara. Êkî şo mesela dibêje ereq, dibêje şarab ne heram e. Dibêje wextê te vexwî, dibêje normal e yanî heger tu serê hişê te ji serê te neçi tu zararê nedî çi kesê, haşa dibêje dil helal e. Însanê pê va biçe taqîba va bike, guhdariya va bike, gotinê va qebîl bikitin, eynî welê kufr e. Însanê bêje me hikmê xwe da navê. Şerîeta çi? Yanî şerîet wa 1400 sala dewrê Resûlê Xwedê de yanî ew hikm hînê ça gorê vî zemanî wî hikmî bidî. Yê vê bêjitin ev gotin henê kufr in, elfazê kufrê ne. Bi ca wextê êkê ji bo kelîmê henê bêjin, ulema îcmalê ser kire bitin va kelîma. Bêje bi yek kafir, bi ca mezhebê Henefî bêjitin lazim e nîkahek nîga çêkir. Mezhebê me yê Şafî de bêje bizivirin. Dîsa kelîma şahidê bînitin, jûvan beribe, pîşman bibitin, bêje xem nake. Nîkaha wî dîsa lê zidivire. Lê mezhebê Henefî de ulemayên wan gotine nexê lazim e nîkahek nîga jî çêke çinku kelîma kufrê gotiye. Wê ca heyf û mixabin îro gele ev kelîmên me hijmartî. Û misilman va kelîma ji dixwinînitin. Lazim e me haş va hebitin, ne we bitin em va kelîmên hene, va gotinê hene û haşa qebîl bikî han em bêjî Seyda wala hewe dîn zêde tang kiriye. Yo tu cara heramiya bû milatî dibêjî Seyda ne ev qajî. Wala ez bar nakî Xwedê û pêxember ya Xwedê û pêxemberê gotî mane ne ji devê xwe dadixivim. Ez dibêjim te Xwedê wî gotiye. Ez dibêjim te pêxember aleyhissalatu vesselam we gotiye, tu dibêjî ne ez qebîl nakim. Eve heger Qur'anê de diboritin Neûzû bîllah hingê îman ser serê wî însanî rabitin. Mesela êkiş kufrê razî bitin. Hevalî kê mirov e han jî êk mirov nas dikitin kafir e, fila ye, cihî ye, êzidî bi çi bi bila ew bit, tu jî ji kufra wî razî bî. Wê rojê eynî ev tişta hene. Wextê me ev kelîme xwend, min got he wellahî nexweyê hûlê jî bêje hene. Zalamek 45 salî welê bî. Min pê re welê min nedizanî terk û salat de nayê nimêjayînê. Mirovê min got dilçî kî xwe dibe? Birayê wî got Seyda xwe diba çi got ne fûlê ye. Neyse min piçkê jê re got her fikrên xwe yê xerab gotin. Min got ne filan kes kafir e. Kêr nayê tu pê wî biçî û tu tiştê wî qebîl bikî va fikrên wî û îdeolojiyên wî tiştê wî tu pê biçî. Got ez gorî wî bim. Ez gorî binê lingê wî bim. Lê eynî vî şexsî digot Seyda min barî Qur'anê jî heye û hedîsê jî heye û barî min Xwedê û pêxember jî heye. Lê ew ê neyarê Îslamê, ew ê kafir gelê tişt gotin Xwedê û pêxember got ez gorî binê lingê wî jî bim. Ev ji kufra wî razî bî, eynî ew jî çitin wê kufrê. Gor wê ayeta me bêhnga dê xwendî. Êkê ji xeybê baxivin. Êkê bêjitin wala filan tişta te heye. Wê rojê şêxek sixtekar, şêxên qenc jî elbet hene yê rêya Xwedê û pêxember de. Min ser sosyal medyayê dît, veşanekî ya zindî de 2000 însana welê hê ser yê dikir, 100,000 jî hatibîn seyê kiribîn û çûn. Ji xeybê dadixist. Digot xelkê navê diya xwe jê re dinivîsî û tarîxa xwe hatî ser riyê dinyayê. Don tarîxa xwe jê re dinivîsî soniyekê de hat. Digot ez Eyşê me filan tarîxê ez Xwedê dame navê diya me ev e. Digot filan tişta te filan nexweşiya te heye. Êkê dinivîs digot Ehmed filan tişta te filan. Min dît robî hindiya aciz bin min vîdeoyekê çêkir. Min eynî fotoğrafê wî şêxê sixtekar jî danî ser. Min got em indehumul geybu fehum yuktebun. Qey mifta û hibra xeybê destê hewe de ye hîn gûrê keyfa xwe rabît nivîsî û hîn bêjî. Ji xeyrî Xwedê Teala Ezze we Celle yê xeybê bizanitin nînitin, Xwedê Teala gotiye pêxemberê xwe û îlham avêjtiye ser hin evdên xwe yên qenc. Ji xeyrî vê yê ji xeybê baxivitin gotina wî qebîl dikin, hemî diçin kufrê. Xwedê wekîle me ev vîdyo bilav kir. Ji xwe gelba ku Seyda Rehmet dayika wê te me nedizanî, wela me jî ev tişta henê kiribî, Xwedê ew bî mirîdê yî bê danin me. Welê nivîsandin. Tu çawa wet bijî şêxê me, wekîlikê wî Cizîrî derket me pê re axivt, min got baba hewa dixapîn ji xeybê te dixivin. Min ser yo 50 60 vîdeoyê wî kirin, yek vîdeoyê xwe de ev ê henê ayet kê nabêjitin, hedîs kê nabêjitin. Hemî tiştên xurafe û net Quran û sunnetê de çi hebit wa dibêjitin. Bira min got qencên Xweda hene, însanên baş hene, însanê ehlê Xweda hene, lê ev ê henê eşkere sixtebîniyê dikitin. Pê neçin. Ji xeybê te dixivit, got ne me qebîl kiriye em gel hijir dikîne û seyîdê me ye û şêxê me ye û welê. Vêca ev tiştê henê tiştên kufrê ne û Xwedê Teala Ezze we Celle nehêlitin ev kelîmên henê ev gotinê henê bê ser devê me. Însanê ev kelîme henê şixulandî geli paş de hatin me gelê kelîme gotin derheqê elfaz û kufrê de me axivt yê ev kelîme henê gotiye tobe bikit Carê dî lazim e xwe kelîme henê nebêjitin, wextê bêjitin ew îman ji serê wî rast bi. Xwedê hê gelgê mayî lê wextê me yê bangî hat. Xwedê Teala Ezze we Celle gunehê me hemû ef û mexfîret bikitin. Gelê cemaetê sê malbata jî nexweşên wayê heyîn. Yek zarok e, di pîreg in. Bo cemaeta xwe hîn bêjî xêra xwe ji wan re dua bikin. Xwedê Teala Ezze we Celle şîfayê bide nexweşên me hemûya. Allahumma Rabben nase musibel basi işfi ente şafi la şifa illa şifauke şifaen la yugadiru seqema. Ve îzâ meridtu fehuve yeşfîn. Rabbê alemê şîfayê bide wan jî û nexweşên me hemiya. Ew kesê êş û elem û kederek û nexweşî ki laşê wî de hebe Xwedê Teala wê êşê ji laşê wî derbêxin. Ya Rabbî yê şîfayê bide tî ji xeyrî te yê şîfayê bide nînitin. Tu şîfayê welê bidî çi êş nemîne nêv laşê we de. Subhane Rabbike Rabbil îzzeti amma yasifune ve selamun alel murselîn. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala el Fatiha.